Navê te bi xêr? Îbrahîm. Ser çavan a pê Îbrahîm, li heme qesta gundê hewe kiriye, qesta warê we kiriye, em dixwazin hinekê tu qala xwe bikî, qala vi gundi bikî, qala van wara bikî. Hûn bi xêr hatin ser seran ser çavan. Îbrahîm Sungur, Xelkê vî gundi me, ji dayikbûn li vir qewimiye. Ji gelê Kurd du şaxên Kurdanê, êlên Kurdan, hûzên Kurdan ji Başûrê Kurdistanê kûç kirine hatine Miksê. Şaxek Nizarî ne yek berojî. Em ji şaxê Nizariyan in. Feqê Teyran jî Nizarî ye. Ez ji gundê Feqê Teyran malbata me kûç kiriye hatiye vê gundê rûniştiye. Gundê Feqê Teyran were zûze. Yê birayê wî Hacî Yûsif jî gundê malbata min e Pilûrîs e. Û bi salan e ez li vir im. Min xwendin li mizgeftê dest pê kir. Xwendina olî min xilas kir. Wek rêbaza Kurdan dibêjin melayê danzdeh ilmî. Wey sihet xweş te wisa umrekî rastî jî bi hewildana zanebûnê umrekî têr û teji umrekî çalak te derbas kiriye ya rastî em wê tê der têxin ku tu dê derheqê gund da jî derheqê Feqiyê Teyran da jî tiştên berfireh ji me re parve bikî û temaşevanên me re jî parve bikî. Derheqê Feqiyê Teyran da te got li gundê me bû piştengê li va waran geriyaye hûn derheqê wî da çi dizanin we çi bihîstiye heta roja we çi maye? Em ji Feqê Teyran dest pê bikin eger. Çawa min beriyê de jî gotibû du êlên Kurd an em bêjin du şaxê êla Kurd ji Duhokê derdora Duhokê koç kirine hatine hatine li Miksê jiyane 300 400 sal beriya niha. Malbata Feqê Teyran jî ji vê ji vê êlê ye şaxê Nizarî ye. Feqê Teyran kurê Mele Abdullah e. Navê Feqê Teyran Mihemed e. Kurê Mele Abdullah e. Mele Abdullah kurê Mamosta Xelîl e. Tirba wî niha jî li gund li pişta gund e. Mamosta Xelîl kurê Mele Mistefa ye. Mele Mistefa dîsa kurê Mele Abdullah ye. Mele Abdullah kurê Mele Mihemedê ku ji Duhokê ji Sêmilê Ji deşta Dibanê koçkirî hatî tînî sê rûniştî Feqê Teyran ji wê malbatê ye. Têkoşîna wê ne qada dînitinê de ye, di qada civakê de jî heye. Gava bi pev re bi mîran re pevçûna wî çêdibe, dibêje dijminê dînê dijminê mîrê Decal im dibêje. Koçberê Layê Hîzanê ve bûye, aşiq e, yan dildarê dildarê xwezayî ye, dildarê siruştî ye, dildarê em bêjin lahûtî ye, razber e, îlahî ye, gelek tişt zanîne û gotine û heta vê temê dengê şêx û mîra ne diçime tu mizgeta ne tu dêra. Hinekan angaşt kiriye gotiye Feqê Teyran ji mala mîran e, bi xwe dibêje ne ji mîran im ne xan im, miksî im bê xan û man im, cesed im bê rih û can im, ketime pê derdê emîq. Feqê Teyran ev e. Te emrekî çawa di gundê de derbas kir, niha tu bi çi ve mijûlî? Quranê emrekî nexweş. 50 sal e vî gundê de hema şev rojê xwedê keme pê heywanan, pê pazi û pê îşê û şev roj îşê me ex dikem dikim xilas nabe û hema min jî tu rehetî nedît vê malê vî îşê de. Pirê îşê me heye, pirê pazê me heye, pirê dewrê me hene, pirê güco me heye. Hema em jî dixebitin dixebitin tu tu jî naxî. Ma tu ji pazê xwe, tu ji heywanên xwe hez nakî? Ê ne heta em wî dixwin ew me xilos dike. Em jî Te çend paz, çend heywan hene? Em nabêjin em naxwin. Em dixwin lê heta em wî dixwin ew jî me xilos dike. Ew jî em jî berdi con bêzorî dibî. Ey wallah pazê me jî zehf e. Bêriya mala hewe tî? Ey wallah aha bihorê ve ev keçikû ku hobî vê co vo di sê roja destê wî têşi vê co ez. Ve tu ça şîrê xwe, pazê xwe bi ser û ber dikî, tu dikarî ji me re vekî? Dê ez şîrê diçim, dûşim, tînim, bi horê ve ez ev keçik diçûn. Piştî şîr kêm bîye, vê ca ev keçik tenê diçû. Vê ca niha destê keçikê jî bî birîn, vê ca niha ez diçim. Em jî şîrê xwe tînîn. Porzûn dikin, hovîn dikin, dikene panîr, xwê dikin, difirûşine xelqê. Xel zehf dikere jî. Xel we dikere jî, xel onho jî wisa xel dikere. Ka neçe, neçe, neçe. Cîranê te hatin. Ha ravî. Ew cêre xeber de. Ey Xwedê. Ê tu bo me besî. Nihe te got ez berê we de were da li vi gundî me, me hemû jiyana xwe, hemû keda xwe, hemû tiştê xwe ser vi gundî dan. Ey wala min bo min derê hune lê ez zû de eva 50 sal e hame vî gundî de. Ev vî gunde hame û zarokê min jî hebîn mezin bîne û her yekê çûne cihekê û Yê min keçik dane mêr, yê kurî jî dawet kirin çûn. Em jî li Te niha behsa. Ez jî li re ber wan didem. Hêja ji wan re jî dixebitim. Hêja seba wan dixebitim. Keda te sax be, her qeweta te di cih be hîvîdar im. Niha te behsa keda xwe kir, te behsa kar û barê te te kirî, te ew kir. Behsa xweşiyên gund an jî çi xweşiyê di gund de hene tu behsa wê jî dikarî ji me re vekî? Xweşî gund jî mesela evekî êveron bi xweş e yanî gund xweş e. Gund êhoyo wî heye. Xelk ji xwe re dixebite dê ji gûzê dê ji doron bê parêzê xelk kî karî ji xwe re çi xebitê dixebite. Û xweş e jî yanî lê vê cayê evî gûca wan kî min zêde piçikê ji wan re nexweş e. Piçikê gûca min zêde ye. Te çend binê di gûza hene? Mal xwe min deş pazı nake. Hema paz tivê pazı xwe dike ê di hereketa min ketê. Ey wala gûzî me jî hene wala dehtayî hene wan deran. Yê xelqê jî hene, gûz jî hene, fêkî jî hene, sêv jî hene, her tişt jî heye. Ey Xwedê. Îca mal xwe te dixwaze paz her zêde bît û qeweta te jî nagirî tu lê binêrî. Şev rû şivan bitivê. Bi horê heton ho şivan e. Ev jî çi te ber paz şivaniyê dike di kar û barê dijî tu dikî? Ey welleh ez jî tişt me bîriye. Ez tîn me li ho çê dikem, tîn me li ho difirûşim, tîn me dikeme şûr û li ho didem deme zarokê xwe, deme xelqê, difirûşime xelqê. Ez jî wî dikim. Navê me ez çi bêjim Hatîce. Serçavan dayika Hatîce niha me qesta gundê hewe kiriye em dixwazin we nas bikin, gundê we nas bikin, hinekî beqala jiyana xwe bike, tu rojê xwe çawa derbas dikî? Ê welleh ez rojê me baş derbas dibin. Şekir mêrik tune mêrik çû em jî mane li ha bê mêr bê sere bê tu em ji xwe xweyî dikin. Mêrik ku da çû kengî çû? Ê welleh mêrik sê sal çû. Çû ew jî kûrahiyê de. Ew jî kûrahiyê de çû. Rehmet kiriye. Ey welleh rehmet kiriye. Tu bi kê re dijî? Levê. Tu bi kê re dijî? Tu kî bi hev re dijî? Ez kurkê xwe gel hev dijî. Kurkê min ha Stenbul e jî misafirî hame li ha. Tu ji vi gundî yî ya? Belê ne ne eslê xwe mal baba min Sûr zane. Ew gundê Serçiya. Mal mêra min li ha bî. Mezra Şêxan. Tu bûka Mezra Şêxan î? Bûka Hacî Sabriyê Mezrayê me. Belê. Zemanekê. Serçavan beten Mezra Şêxan jiyaneke çawa derbas kir? Piştî tu hatiye bi gunde, ev gunde li te çawa hat? Welleh gundekî min renzîlî bi derbas kir. Tu zanî çiya min derbas kir? Hêj zarokê min hemû piçik, hûrek hemû mane elî hêtîm. Zehf zor bî xwîkirina wan. Û ço şikir niha hemû jî ev lemîj bîne baş in halê wan. Axirê qeda. Ew wext qeda çû. Niha xweş e. Carî çi kir ji Xwedê. Îşê Xwedê xweş in çi çi bi Xweda bike xweş e. Hema ya evdan xweş ne. Ya evdan bi çel mezûr tê lê carî şikir ji Xweda. Key ka were ka were ev çi ne tevrêkirina li min. Dayê be te çend zarok hene? Wala heşt zarokê min hene çok şikir. Te têr gotiye? Ka were ka were me te hev re zehf bîrî kiriye em zehf çûne ba rojê çûne waran zozanan. Îro kena ber diyara. Cîrana te ye? Hemşeriya min e. Gelek sax be. Na wala me nû dest pê kiriye. Ez dîsa silavê bide me te. Ser xêrê inşallah ser xêrê. Wallah xweş. Heyata te zeh xweş e. Wallah heyat me jî kêşa gelê xweş bî. Ey wallah. Hûn hem pê çûna te. Ka ew diçe bêrê te jî dixwast tu biçiye bêrê te pas hebûya. Wallah me divê aniha pasê me hebûya. Weylo yekî nedikarî ava serê vanise pazra çû hata min digot tê de jî aciz dibe. Heqo min divê. Te hin ji pazê hez dike. Ay wallah niha jî hezê dike. Niha jî dema fotrafekî de cihekî dibîne can he denge wan seh dike. Yê paze? E walla min paze divê. Dayê. Walla hemê be rehma Xwedê rûnê em ê çi bike. Havînê paza vistanê Dayê em. Derê kulel me bêne girtin şeş meh hûnê dem oto cihogê hene der. Xweş e xweş e walla corî corî xweş. Ê baş e dayê em te gele nagirin em ên he da gotinê te yê dawî em bigirin. Yê min yê wî. Na na em ê gotinê te yê dawî bigirin em ê xatira xweş te bixwazin. Sûna wî walla sûno me Xwedê bîn te ser xêrê hîn jî gelekî xêrê Xwedê hane ser çavan hane em miletê hevîn hîn jî gelekî ser çavê min xêrê Xwedê. Heme qesta bi ra pezê te kir û te em înan eşkeftekî ji ber şiliyê. Hinek em dixwazin tu behsa bi ra pezê xwe bikî, tu çi karê dikî, tu çawa pê ve mijûl dibî. Pezê jî iha hûn dibînin, halê me, teybîra me, pezê me wala hemî jî ji zozanan revîne hone. Doketîne vî geli de hone boran de te me em hone şikeftê. Halê şivaniyê tu zanî ka çankî ye, halê şivaniyê xwe ej ne. Pazê me jî tu dibînî, pazekê bêweç, bê şivan em jî şivan dest nakevin em jî diçine berê em jî nikarin çêrîn. Ey wala ew wiha ye. Ew vêca ka tu dû dûroma me halê me tu dibînî. Ê vêca kanê tê teybîrekê li me ken me nakin. Wala teybîra xwe hema hûn ê li xwe bikin. Ev çend mehe tu li ber pazî tu şivaniyê tikî? Wala ço hema biharê derketiye heta niha ez yê berê. Ew bî pênc şeş meh. Ew çar meh ez yê berê wexta bi te pênc. Wexta pênc meh ez yê berê. Tu tenê yî yan kesek alîkariya te dike ji bo şivanetiyê? Hevola jî hevolê min jî ew ê hone heye. Tê alîkariya min dike heco. Bîrîvan jî tu dibînî bîrîvan jî ev in. Em sê bîrîvanê me jî hene. Sê liv tên dûşin. Pazê çend mala ye ev paze? Pazê sê mala ye. Gund de sê mala tenê paz heye yan bira sê mala yek e? Ne walahi yê hema yê van her sê mala ne. Du sê libe yê Salih jî hene ew jî navdar ne kene yê van her sê mala ne. Yê tune ne xelqê firotine cîranan hemiyan firotine. Û wisa em jî mane mexdûr kê hebîno tê me şivan girto em jî nikarin şivano bigirîn tenê. Meha wan 50 milyar pere ye. Ji bo çerê hûn derdorên gund in an hûn dibene dûrahiyê ji bo ku paz biçere? Dûrahiyê jî çîn. Em zozanan bî ha wî milê ha nêkê bîn em hatîn baranê dayê em hatîn dokene vî milê ha. Em şina zozanan jî bîrî tişta zozanan hemû zo me tune. War tune yê de. Hûn pazi her li vê şikeftê bêr dikin yan hima îro te îna vê şikeftê? Heme hemû derve dema tobe ev şiliyê dayê hate tobe. Dema şilî de tê tê bi rafta şikeftê ve hekene dema şilî bi tov bi Derkefta tovê em ber tovê bîrî dikin. Çodirekê dene dûmedarê di pinekê bîrî dikin. Navê vê şikeftê çi ye? Navê vê şikeftê bêjne vê şikefta Goranê. Goran jî dewar in. Goran tê tişta tove bêjne vê şikefta Goranê. Derdora gund çend şikeft hene? Li hene zehf in emo yo mezin ev e. Derdorê gund gund bi xwe jî hene. Gund bi xwe jî dûmadorê gund jî şikev zehf in. Ê baş e pa em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Erê. Wala gotinê me hema soqiyo we selametiyo we.